Ji bernameya gundê me dem baş temaşevanên hêja. Em ê îro ji we re behsa navçeya Licê ya Amedê bikin. Licê ji 13 navçeyên Amedê ya herî balkêş e. Licê dikeve bakurê rojhilatê Amedê û ji Amedê 90 kîlometre dûr e. Rûerda Licê 1083 kîlometre kare ye. Ji asta behrê jî 1125 metre bilind e. Licê ji 13 tax, 56 gund û 112 gom û mezreyan pêk tê. Licê ji aliyê cîh û şaristaniyê ve herêmeke dîrokî û kevnar e. Herêma Licê bi piranî stratejîk û çiyayî ye. Şopên dîrokî yên ji serdema Neolîtîk ên 10,000 sal beriya îro li herêmê hene. Şopên berbiçav ên weke şikeft û xirabe li gundên Fîs, Cinezûr, Zera, Kulî, Melê, Biryas, Penav, Goma Xicîgan û li herêma şikeftên Birqleyn û Çiyayê Sadirkeyfê hene. Li Licê ji bo şikeftan nawis tê gotin. Peyva nawis bi koka xwe tawis e. Bi demê re tîpa te guheriye bûye ne. Ev gund û herêmên ku me navê wan anî ziman, li van deran kevirên zinarî bi çakûç û bizmaran hatine kolandin û wetaqên bi qasî sê metrekareyan hatine çêkirin. Hundirê wan çavî bi çavî ne. Hinek ji wan dutebeq in û hinek jî di nav hev de xwedî çend beş û ode ne. Xuya ye ku di dema kevir û nîçêrvaniyê de ev nawis ji aliyê însana ve hatine kolandin û wek mal hatine bikaranîn. Hûrî li herêma Licê hêzdar bûne. Navê gundê Hûrê ji wê demê maye. Hûrî di nawis û şikeftan de jiyan kirine. Bi zimanê Babîliyan Hûr navê şikeftê ye. Dîsa nêzîkî van gundên me behsa wan kir gelek xirabe hene ku di serdemên berê de weke gund û bajar bûne. Di derbarê xirabûn û cûnbûna van cî û waran de çavkaniyekî zelal tune. Lê meriv dikare vê bêje. Bi îhtîmalekî mezin ev bajar û gundên wê demê di pêkhateyekî xwezayî de bi erdê re yeksan û cûn bûne. Aşîkar e di serdemên berê de bûyer û pêkhateyên xwezayî yên weke tofan û gîtên dijwar gelek çêbûne. Dibe ku ev wargehên kevnar bi sebebê şerên giran jî bêne wêrankirin. Yek ji van bajarên cûnbûyî li pişt Licê li qontara Çiyayê Şîro heye. Navê vî bajarî bajarê Şîro ye. Şîro avakarê vî bajarê kevnar e. Di serdema Kurdên Merwanî de Şîro ji gundê Entaq ku wê wextê weke sencaq li ser meya Farqînê bû koçî vê derê dike. Li herêmên wek Zarga Fîsê û Birqleynê li ser zinar û xirabeyan nivîs û nexşên bizmarî yên ji dema Asûrî, Roma û Îskenderê Zulqernî hene. Nivîs û nexşên li ser şikefta Birqleynê ji aliyê qiralên Asûr Tîglatpîleserê duyem û Salmazerê sêyem ve hatine nivîsîn. Tîglatpîleser beriya mîladê di navbera salên 930 û 950 û Salmazerê sêyem jî beriya mîladê di navbera salên 840 û 860 de li vê derê hukm kirine. Asûriyan ji hemû herêma Licê re Şîrê Şa gotine. Şîrê Şa rastnivîsa navê Şîro ye. Pişt re dagirkerên wek Roma, Ecem, Bîzans û Ereb li herêmê bi cih bûne. Lê hezar mixabin wek dîroka Kurdan a giştî, dîroka Licê ya nivîskî jî zêde ne diyar e. Dîroka Licê ya nivîskî bi dîroka Entax dest pê dike. Li herêma Licê wek bajar ciyê herî kevin û dîrokî Zarga Fîsê ye. Di derbarê dîroka Zarga Fîsê de nivîsekî bibe çavkanî tune lê aşîkar e bi dîroka xwe gelek kevnar e. Zarg navê xwe ji zayînê digire. Beriya zayînê di serdema qiralê Împaratoriya Romayê Deqyanûs de ev der weke parêzgeh hatiye bikaranîn. Li gor bermahiyên dîrokî û kevnar tê fêmkirin ku di wê demê de gundên weke Firdeys, Cinezûr, Hûr, Qulî, Zera, Nenyas û Newzêrk jî girêdayî parêzgeha Zargê bûne. Firdews weke Cinet, Cinezûr Cehnem, Nenyas Seyrangeh, Hûr, Qulî û Zera ciyên çavdêrî û natoriyê, Newzêrk ango bi navê niha Serdê weke serbajar hatine hesibandin. Çîroka efsaneya Eshabî Kêf ango bi navê herêmkî Sadilkêf jî. ji bajarê Zarga Fîsê dest pê dike. Heft razayiyên li gor rîvayetê li Çiyayê Dêrxam razayî ne, ji Zarga Fîsê ji ber zilma Deqyanûs reviyane û xwe sipartine bextê Çiyayê Mewkoyan. Li herêma Licê yek ji bajarên kevnar jî Entax e. Di dîrokê de navê Entax weke Ataq, Atax, Hetax û Entax derbas dibe. Entax niha di statuya gund de ye. Gund dikeve başûrê rojhilatê Licê û bi qasî 15 20 kîlometre ji navendê dûr e. Di derbarê dîroka Licê de dokumenta herî kevn a nivîskî di sala 1540 de li ser Mizgefta Mezin a Licê hatiye nivîsandin. Di derheqê Entax de du çavkaniyên dîrokî hene, Dîroka Kurdên Merwanî û Şerefname. Li gor dîroka Kurdên Merwanî di navbera salên 985 û 1086 an de paytexta dewleta Merwaniyan Farqîn bûye û Entax jî sancaxa wê bûye. Entax ciyê havîngeh û seyrangeha serokê dewleta Merwaniyan bûye. Padîşahên Merwaniyan li Entax qesr û qonaxên bi heybet lê kirine. Di mehên bihar û havînan de çûne li wir keyf û seyranê, xwarinê û vexwarinê guhdariya saz û stranan kirine. Li govend, reqs û dîlanan temaşe kirine û carna jî çûne nêçîrê. Meriv dikare bêje Entax havîngeh û evîngeha padîşahên Merwaniyan bûye. Nivîskarê pirtûka dîroka Kurdên Merwanî Îbnil El Ezraq hezar sal beriya îro li Entax behsa serpêhatiyekî padîşah û wezîrên Merwanî dike. Li Licê û gundên wê gelek bermahiyên dîrokî yên weke dêr, keşîşxane û perestgeh jî hene. Li rojhilatê gundê Husênik ango bi navê Kevnara Qulî nawiseke ji serdema Hûriyan maye heye. Di heman demê de bermahiyên keleheke dîrokî û zinareke bi xaçê neqişkirî yê bi navê Qûça Xaçikê li rojavayê gund in. Li herêma Goma Xicîgan çend nawis hene bi dîroka xwe ji serdema jiyana şikeftan mane. Nawisekî dîrokî jî li ser rêya Amed û Licê bi navê Nawisa Zerayê heye. Li Hezan bermahiya dêra bi navê Dêrmehîd, li Kerwes dêra Sûrp Sarkos, li Şateyê û Entax Sûrp Sarkîs û Sûrp Stepanos bermahî û şopên du dêran hene. Li gundê Dêrxust ziyareta Hesenê Zeraqî jî heye. Gundê Dêrxust, Dêrcimd, Dêrqam û Bana Dêra navê xwe ji dêrê digirin. Li gundê Nenyas jî şopên dêrekî hene. Li Bamitnê dêra Sûrp Xaç, li Banê Dêra û Dingilhewa şopên du keşîşxaneyan hene. Li Sernis bi navê Sûrp Sarkîs û Sûrp Kevork şopên du dêrên dîrokî hene. Li Mizak bermahiyên Sûrp Giryakos hene. Li Pêçar jî şopên ji dêra Sûrp Asvatzadzîn hene. Li Xana Kelê û Birqleyn jî bermahiyên du kelehên kevnar û dîrokî hene. Di heman demê de li Xana Kelê Xana Karwanan heye. Rêgeha karwanên xeta Erzirom û Amedê di vir de derbas dibe. Di nav sînorê Licê de gelek çiyayên asê û stratejîk hene. Çiyayê Sadilkeyfê, Heşenî, Şîro, Mewkoyan, Dêrê, Şaxor, Qurmik, Hêdîg, Xalê Zîwan, Qilê Boxan û Koyê Spî. Alim û nivîskarên weke Seydayê Licî, Mela Ehmedê Xasî, Fehmî Begê Pêçarî, Mela Ehmedê Meylanî, Tariq Ziya Ekîncî, Ebdurehman Uçaman, Mela Mihemedê Hezanî, Elî Perîşan û Hafiz Aqdemîr jî ji Licê ne. Serhildêrên weke Mela Mistefayê Licî, Fehmiyê Bîlal, Heqî Beg û Cemîlê Seyda jî ji Licê ne. Navçeya Licê di warê çand û hunerê de jî roleke girîng dileyze. Dengbêj Kamilê Mala Şebo, Mistefayê Firdeysî, Ebdurehîmê Pîrikî, Xeniyê Markî, Emerê Entaxî, Brahîmê Pîrkî, Mihemedê Nenyasî, Şikriyê Entaxî, Eliyê Licokî, Ûsivê Goçxwarî, Hafiz Mihemed, Ebdurehîmê Fîsî, Zibeyrê Cinezûrî, Şêrînê Dingilhewayî, Mihemedê Dingilhewayî, Seîdê Cofitnî,. Helîmê Pêçarî, Mehremê Pêçarî, Yemlîxanê Pîrikî û Feyziyê Nenyasî jî ji Licê ne. Belê temaşevanên hêja, me di vê beşa xwe de behsa hin taybetmendiyên herêma Licê kir. Em ê di beşa duyem de behsa taybetmendiyên mayî jî ji we re bikin. Heta wê demê hayî ji xwe hebin. Silav û rêz.